Kurdan Kurdiye ve mantalite ve perspektifi. Zimanên biyanî çek û kincên me ne lê zimanê Kurdî çar mulaşê me ye. Bi vê gotinê zimanzan û nivîskarê Kurd Celadet Ali Bedirxan bal kişandiye ser giringiya zimanê Kurdî. Wekî wî gelek şair û nivîskarên Kurd dest ji vî laşî bernedane. Ji bo berdewamiya vê mantalîtaya li ser zimanê Kurdî li Stenbolê nivîskarekî Kurd Şivan Zerên Cizîrî dest û zendê xwe ya ba dide, legel berhevkirina kitêbên ji welatê xwe û beramberî bi çenteyên destê çêdike ji weşanxaneyên Kurdî pirtûkan tîne û ji kesên kitêba Tirkî tînin re kitêba Kurdî dide, da ku her Kurd meyla xwe bide ser zimanê dayika xwe û xwedî li zimanê xwe derkeve. Avakî nisêbînê min dît kitêbên Kurdî hin însan weşart bûn, yani kafeyê xwe de difrotin. Lê ji ber rewşa awarte kitêbên kurmancî weşart bûn bin bodruma xwe de. Îca dema ez çûm mêdê min buha kitaba min hemî anî Stenbolê. Bilî wê min got ez hinekî din haziriyekî mezin bikim, da ku ez karibim beramberî vê bişaftinê gavekî mastır bavêjim. Hin weşanxaneyên Kurda re min çentê ku min desta çêkiribû hebû, min wana teqas kir. Wan pirtûka jî, pirtûkên Kurdî, min veqetant alîkî. Şivan Zêren ku di vê kitêbxaneyeka xwe ya biçûk de çend mehin evxebet daye dest pêkirin dibêje, bi pergala teqasê heta niha 3000 pirtûkên Kurdî gihiştiye berdestê xwendekarên Kurd. Divê xwendin û fêrkirina Kurdî divê em bigînin her malê de. Divê em mala da kitêbên Kurdî bicî bikin û belkî wê malê de yekî dest bi Kurdî bike. Yani belkî dêw bav naxwîne zarok dest pê bike. Loma ez kitêbên ku dema ku ez teqas dikim, teqas kitêbên zaroka jî pêre pêre teqasê de bicî dikim. Gelek gencên Kurd ku di nav wan de bi vê xebatê cara ewil dest bi xandina berhemeke Kurdî dikin hene, bo pêşketina milletekî giringiyê didin vê xebatê. Pirtûkê xwe Tirkî pir hebûn, pirtûkê min giş hemû anîn min bê Kurdî re guhertin. Divê em zêde bixwînin, pêşketin jî bi xwendinê çê dibê. Heya mirov baş pirtûka nexwînî, mirov zimanê mirov jî bi pêş nakevî. Min kitaba Tirkiyanî ji bona kitabê Kurdî bîstinim. Ji bo zimana me jî tiştekî baş e. Nivîskarê Cizîrî xebata xwe wek dilopeke di behreke dewlemend a zimanê Kurdî de dest nîşan dike û hêvî dike dilop bi dilop ew behr dewlemendtir bibe. Ser Kurdî hebe ya radke. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.